Qesedê bi daxuyaniyekê ragihand ku wê li dijî şaneyên veşartî yên çeteyên DAIŞ'ê operasyonek ewlehiyê li bajarê Hesekê daye destpêkirin û heta niha di xebatên lêgerînê de 51 endamên şaneyên çeteyên DAIŞ'ê hatin girtin. Qesedê diyar kir ku operasyon bi hevkariya Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û Yekîniyên Parastina Jin YPJ ve hatiye lidarxistin. Her wiha armanca operasyonê serdegirtina bermahiyên çeteyên DAIŞ'ê û şaneyên wê yên veşartî, têkbirina jêderên lojîstîk û bêbandorkirina planên wan yên pêkanîna êrîşan li ser girtîgehan û navendên ragirtinê ye. Esedê da zanîn ku di xebatên lêgerînê de 51 endamên şaneyên çeteyên DAIŞ'ê hatin girtin. Her wiha hejmarek ji çek û cebilxaneyan jî hatin desteserkirin. Qesedê tekez kir ku misogerkirina aramî û ewlehiya gel ji erkên wan yên sereke ye û bang li şêneyên Hesekê kir ku bi hêzên wan re tevkariyê bikin. Di vê de xilaneyê ava kiribûn lê dixwestin Rojava xira bikin bajarê Hesekê. Me operasyon kirî li nava Hesekê û derdora Hesekê. Me ededê dijmin gelî gelek girtin. Dijmin hatibûn sîstemekî ku jinê taramaro bikin ser navê dînbûnê. Îro em bêjin DAIŞ'ê ser navê dînbûnê dînê îslamatiyê her tiştê kir. Hatin xwestin dîsa vî tiştî bikin me pêşiya wan girtin. Me ew piskirêk neda wan ku em bihêrin vî tiştî bikin. Hevalê asayîşê jî û hevalê tevahî heval alîkar bûn me re xweş derbas bû. Yanî hevalê me jî pir texsîr nekirin. Gorî gorava xwe sîstema sosyalîzê tevgeriyan. Yanî heval ti kêmasî nedîtin li ber bes me dijmin çalakiyê dijmin girtin.